Pêncşemê êvarî saet heft bû, sê zilam û du pîrek hatin cem me. Min ji wan pirsî hûn kî ne? Got em ê pkk ne. Du roj ji bo re divê hûn ji vê xanî derkevin. Ê min ji wan re got xanî xaniyê min e, eqda xanî bi navê min e, min ji birê xwe kiriye, min ji 2014 kiriye, qerara mehkemê pê heye, tevî îsbatat hene, tevî eqd heye, tevî qerara mehkemê heye. Celsa me yê mehkemê di Mehkema Şe'b de 21 meha şeşayê xwe li hêviyê nehiştin û bi zor em ji xanî derxistin. 48 saetê wan qediya hatin bi zor em ji xanî derxistin. Çend kes bûn û çi ji we re gotin? Cara pêşiyê sê zilam û du pîrek bûn. Doh piştî 48 saeta bi debit nêzîka 10 kesa bûn. Sê pîrek bûn û şixulê pênc, şeş, heft zilam jî belkî hebûn. Bi zorê yanî ez kişkişandim gimişxanî derxînin. Bo a dawî a ez bi tiyê xwe re ştaxilî me bir mala xwe. Em ane ji dervî mala xwe ne. Deriyê me mifte bi zor ji me stendin got em mifta ji we bistînin çêtir e. Piştî em derketin xelq xeyirandin. Qufla xanî xeyirandin û em ji dervî xanî man. Xwazin di riya e'lamê re dengê xwe bikihîn munezematê mujtema medenî û hiqûqil însan gi piçkî alîkariyê mer bikin em vegerin xaniyê xwe. Yanî ez û zilamê xwe em dûrî siyasetê ne. Xanî xaniyê min e, xanî eqda xanî bi navê min e, xanî min ji birê xwe kiriye, ez û zarokê xwe gi me ji vî xanî derxînin em ê li.